Mafnas ji gundewarê Çiyayê Kurmênc bi awayekî zindî bi me re dem baş e Kak Rehal, rewşa herî dawî li deverê çawa ye? Çiyayê Kurmênc niha rastî destêwerdaneke Rûsî û Îranî tê. Herwiha ya rejîma Sûrî jî ew jî diriya bombebarakirina balafirên Rûsî bi piştevaniya hêzên li ser erdê ji artêşa rejîma Sûriyeyê, herwiha milîsiyên Taîfî yê dî milîsên Sûriyeyê Îranî li wê derê hene. Niha niha gelek ji xelkê penaber dibe li wê derê. Penaber ber ve deriyê sînorî bi Tirkiyê re ve diçin. Belê mamoste gelo xelkên wê deverê ji ber êrîşên belafirin Rûsyayê ji malê xwe koçber dibin yan na? Berê niha koçberiyeke mezin ji tevahiya gundên wê derê ber bi aliyê Tirkî ve diçe. Kesek li wan gundan nemaye. Ti sivîlek li wê li wan gundan nemaye. Ji ber wan êrîşên tund û bombebarankirina tund yê aliyê balafirên Rûsî an jî ji aliyê yê hêzên bejayî yê rejîma Sûriyê ku ew jî xwe hazir dikin destêwerdanekê bikin ku derbasî nava Çiyayê Kurmêj bibin. Belê gelo Kurdên Çiyayê Kurdan nameya wan ji Kurdan re û tevgera Kurdî re çi ye? Em li Çiyayê Kurmênc nameya me ji tevayê azadîxwazên li cîhanê heye ku ew piştevaniya me bikin, ku alîkariya me bikin bi awayekî mirovayî ku ev destêwerdana Rûsî û Îranî û rejîma Sûriyê bê rawestandin û alîkariya sivîla bikin û zarokan û jin û pîran bi taybetî di dema niha de ku niha serma geleke zivistan e, seqa gelekî heye. Ji ber ku çiyayê Kurmê wek hûn zanin sirûşteke wî çiyayî ye. Gelek ba û bahûz li wê derê jî çêdibin. Gelek sivîl û zarok gelek zarok wan li wê derê hene cih war ji wan re nîne û li wê derê bêcî mane. Belê rehal rehal mafnasê til gel me bû gelek spas.